Di 25 îlonê sala 2017 da li Herêma Kurdistanê referanduma serxwebûnê hate çêkirin. Di vê referandumê de sedan nod û sê dengê Herêma Kurdistanê serxwebûn daxwaz kiribû. Li ser çêkirina referandumê 2 sal borî. Nivîskar û siyasetmedar Kemal Burkay duyemîn salvegera referanduma serxwebûna Kurdistanê nîrxand. Burkay daxuya kirin ku hikûmeta Bexdayê li ber Kurdan piştî ku hemû rêyê girt, Kurdan jî êdî xwast rêya xwe bi Iraqê re bigorîne. 2005 da li Iraqê û li Kurdistana başûr rewşekî teze hebû, gor destûra teze. Ango Kurd xudan federasyon statüyeke federalî bûn. Eger ev statû gor destûrê bimeşkena, belkî jî Kurdan hewce nedîdît ji bo serxwebûnê referandumekî çêbikin. Lê mixabin hikûmeta Bexdayê berî her kesî hikûmeta Bexdayê guh neda wê destûrê. Malûm e gor destûrê diviya bû li mintiqa Kerkûkê, Hanekînê û heremên dinê ku li dervayî sînorê Kurdistanê mabûn, diviya bû li vê derê raya gel bê stendin. Ango referandumek çêbe xelk çi dixwaze? Lê hikûmeta Bexdayê ew xal bi cî neanî. Kurdan diviya bû sedîda sezde ji niftê para xwestînin. Diviya bû mesrefê pêşmerge jî bi hikûmeta alî, hikûmeta Bexdayê bêdayîn. Ev jî neda. Vana sebep bûn ku Kurd rêya xwe bi Iraqê re bigore. Piştî referanduma serxwebûnê gelek gengeşî jî ser referandumê pêk hatibûn. Kemal Burkay dema ser van gengeşiyan disekine, dibêje baş bû ku ev referandum çêbû. Kurdan bi vî daxwazên serxwebûnê ragihande cîhanê. Raya min baş bû ku çêbû. Yani gelê Kurd çi dixwaze ev nîşanda. Ji dinya alemê re, ji hikûmeta Iraqê re û ji cîranên Kurdistana başûr re. Yani belki Türkiye, İran, Suriye ve dinê. û dinyayê re, hemû dinyayê re nîşanda. Gavadinê jî min got divê herkes hürmet bike ji vê biryarê. Lê mixabin ev biryar bi hewk nehat, bi kar nehat. Ji xwe îlankirina serxwebûnê nebû ev. 2 sal da bûne pêşê xwe, vayê 2 sal jî temam dibe. Lê Kurd wê çi bikin? Mixabin rewşa der û dor û rewşa dinyayê rê neda ku Kurd serxwebûna xwe îlan bikin, bi cî bînin. Lê di vê yekê de ev dibendiya navda Kurdan da bi taybetî sebebê herî mezin bû. Ev jî bi rastî yani berî referandumê jî di warê yekîtî de, di aliyê yekîtî de dudiliyek hebû. Ango yekîtî ne ew qas bi daxwaz bû ji bo referandumê. Lê ber bi referandumê raya wan jî misbet. Serokê Herêma Kurdistanê Yêberî Mesûd Barzanî piştî çêkirina referandumê ev referandum wek kilîta serxwebûnê nîşan dabû. Siyasetmedar Kemal Burkay vê tarîfê di cî da dibîne û da de xuya kirin ku gelê Kurd di sedîda nod û sê erê gotiye û ji vî baştir jî tiştek tune ye. Erînî bû netîce. Çawa yani sedîda nod û sê gelê Kurdistanê got erê. Ji vê baştir çi heye? Yani em gelek dünyayê li gelek ciyendinî jî dibînin referandumên wisa çêbûne lê neticeyekê wisa derneketiye. Mesela Skoçya, li Kanada, Quebecê da. Yani li wan deran jî referandum çêbû ji wan pirsîn gotin hûn dixwazin cuda bin yan nebin. Gotin na. Yani em dixwazin ev yekîtî bila berdewam be. Lê li Kurdistanê nod û sisiyê xelkê got em serxwebûnê dixwazin. Bu daxwaza gelê Kurd nîşan dide. Ha bila dinya alem jî bizane, cîranên Kurdan jî bizanin ku Kurd dixwazin serbixwe bişîn. Ha firsan çêne ew serxwebûnê îlan bikin ev tiştekî dine. Lê ew li Kurdan neheqiye. De pêkhatina vê nehaqiyê de hin ew kam helbesteyên Kurdan jî heye. Ew ê ku min Gavadinê behsa wan kir. Wana bêbextiyeke mezin kirin. Yani firsandeke dîrokî de ket û pêşa gelê Kurd. Eger wana ew bêbextî nekirana,
hükümete Bağday'a cesaret nedikir ki leşkeri xu bajo ser. Kerkük'e veleri zeft bike. Kemal Burkay dema li dahatya referanduma serxwebinê din here dibêje wê hiç gavekê bêbandor nebe. Burkay da dexuya kirin ku wê di dahatiyê da bibe sedema serxwebûna Kurdan. Ev referandum liçi xumaye. Bunda ne bike. Ango sübeci fırsendeki da Kürdikan serxwebûna xwe îlan bike. Bona beye ki maneyeke ve referandumê heye maneyeke baş e. Kurd tim jî dikarin bikar bînin. Hin dewlet herçi qas bixwazin ku referanduma serxwebûnê bifetisînin jî lê vê referandumê peyameka girîng da dewletan û dengê serxwebûna Kurdan ragihande cîhanê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.